Bi navê bi navê Yezdanê Dilovan. Bes dibêjin dibêjin Kek Mesûd Berzanî ew dibêjin bi navê Xwedayê Dilovan. Em ê jî wek wî bêjin. Ew rencberê min e. Ji min re bêje bimir bimir rab rab. Ser sira ser çava. Bi navê Xwedayê Dilovan jiyan bi kurdî xweş. Hesen got gavê ba gava barê mêra dikeve wey wextê mirov dire cê deve çiyan e. Afwan. Pardon. Hesen got gava barê mêra dikeve wê wextê mirov dire cê deve çiyan e. Tu rast hatî cî û mekanê lokan e. Tu zanî em sê biran e. Em hersî jî yê lokên Mûsiliyan e. Îro jî rakirina barê te li ser milê me hersiyan e. Em her gav barê xwe radikin ji girê cibûlê bi pîvan û qapan e. Ger barê te çiqas giran be jî em ê rakin ku hîn rû li taştiyan e. De wêl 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 wêl. Felekê dewran e wêl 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 wêl. Ev çi dem û dewran e wêl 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 wêl. Ev çi ecêba giran e wêl wêl wêl. Xerîb û dilê milyan e wêl wêl. De wêl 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 felekê dewran e wêl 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 ev çi dem û dewran e wêl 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 ev çi ecêba giran e wêl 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 xerîb û dilê milyan e wêl wêl. Hema min ji erdê rabû bê hemdî xwe. Him giriya û him jî destê Hesen Ramîsan e. Gotiye ez ketime bextê we hersî biran e, ez merovikî xerîb im şûr tev de nayê negotine kesê bi eqil zane dawa tiştan e. Tasa kev ji kaniya qestelê ji derd û kulê min re şifa û derman e. Hesen gote ez Hesen im, mêran diweşînim, çi zikê wa de hebe qenc û xirab gişî derdixînim. De wêl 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 wêl. Felekê dewranê wêl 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 wêl. Ev çi dem û dewran e wêl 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 wêl. Ev çi ecêba giran e wêl wêl wêl. Xerîb û dilê milyan e wêl wêl. De wêl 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 wêl. Felekê dewranê wêl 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 wêl. Ev çi dem û dewran e wêl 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 wêl. Ev çi ecêba giran e wêl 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 Xerîb û dilê milyan e wêl wêl. Hesen got ez Hesen im mêra diweşînim çi zikê wan de hebe qinc û xorab gişî derdixînim. Demim berde koze xwe bi çek û qeretacim gihînim. Em her sî jî canê xwe di ber te fîda bikin û xwîna xwe birjînin. Berî hemî tiştî em dawa mêvanê xwe xilas bikin û biqedînin. Hesen derket û çû ceme her du biran e. Mem dijê xwe de rûnişt û kete nav raman û tefkîran e. Ji xwe re got ez nema zanim ka Hesen baş fam kir û fam kiriye kula dilan e. Min jê re bi nav nekir û tirsa min ji wê tirsê ye ku têkeve navê teşwîşan e. De wêl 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 wêl. Felekê dewranê wêl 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 wêl. Ev çi dem û dewran e wêl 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 wêl. Ev çi ecêba giran e wêl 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 wêl. Xerîb û dilê milyan e wêl wêl. Afwan. ويل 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 فلك دوران ويل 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 ابش دم دوران ويل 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 ابش عجب قران ويل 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 غريب اللي مليان ويل ويل. Xwezî min jê re bi nav kirbana kula dilan e û min bigotbane ya ku ez bi çola xistime dotmama wezîna zêdan e. Na ku derdê min derman nekirvana qene ez dikuştim û ez ji xwe re difilîtmin ji van kul û derdan e. Paşê Hesen rast hate cem her du biran e, gote wan biran wan min derdê mêvanê xwe fam kir, ji bona evînekê welatê xwe berdaye hatiye van deran e. Derdê wî ne malê dinyê ye û ne jî peran e. De wêl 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 wêl. Felekê dewranê wêl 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 wêl. Ev çi dem û dewran e wêl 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 wêl. Ev çi ecêba giran e wêl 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 wêl. Xerîb û dilê milyan e wêl wêl. De wîl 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 felekê dewranê wîl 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 ev çi dem û dewran e wîl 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 ev çi ecêba giran e wîl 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 xerîb û zêmilyan e wîl wîl. Tenê hezkirin û evîna dilan e. Ma em ê çilo ji derdê wî re bibînin çare û derman e. Birano em min jê re sûnd xwariye bi heçar kitêba û telaqê ji min berdane. Ku derdê wî çi be jî em ê jê re bibînin çare û derman e. Gotine de derkevine ji devê mê gotin derdikevin ji devê mêran e. Werin milê xwe bidine yê min mîna gayê cota evalê haletan û nîran e. Divê em bi rûyê spî ji mala xwe birêkin padîşahê kurdan e. Bira gotina birayê we nekeve bin lingan e. De wêl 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 wêl. Felekê dewranê wêl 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 wêl. Ev çi dem û dewran e wêl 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 wêl. Ev çi ecêba giran e wêl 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 wêl. Xerîb û dilê milyan e wêl wêl. Wêl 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 felekê dewranê wêl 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 ev çi dem û dewran e wêl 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 ev çi ecêba giran e wêl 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 xerîb û demliyan e wêl wêl. Bira gotina birayê we nekeve bin lingan e, bi me xweş nebe dilê dijminan e. Tim padîşahê Kurda nayê mala me û nabe mêvan e. Ji wexta ku hatiye mala me memê alan e. Çi gava ez dirime çarşê û bazaran e, ez dinerime ku li her derî dibe behsa bi hesê biran e. Ez bi çavê serê xwe dibînim û dibihîzim bi van her du guhan e. Heya bi wan kesê ku nehêjayî du qurûş û nîvan e. Dibêne bera ev xorta li dinê bibêje min jî malek eciband û lê bûme mêvan e. De wêl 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 wêl. Felekê dewranê wêl wêl wêl. Ev çi dem û dewran e wêl wêl wêl. Ev çi ecêba giran e wêl wêl wêl. Xerîb û dilê milyan e wêl wêl. De wêl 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 wêl. Felekê dewran e wêl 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 wêl. Ev çi dem û dewran e wêl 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 wêl. Ev çi ecêba giran e wêl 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 wêl. Xerîb û dilê bilyan e wêl wêl. Hinek jî dibêjin mem xerîb e û riya xwe nizane. Çavê merovê xerîb mîna çavê koran e. Bi perda nezaniyê hatine girêdan e. Niha jî hersî bira wê biqedînin mesela padîşahê kurdan e. Hûn jî hûn jî ji qerezê wan bikine û bilezînin. Ez birayê we yê mezin im li şûna bavê we me şûra min li erdê mexînin. 25 taxê bajêr li ser me hersê bira pehrkin û taxê ku sîlahê wa xurt bin û peyayê wa mêrxas bin bi pehra min tenê xînin de wêl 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 felekê dewranê wêl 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 ev çi dem û dewrane wêl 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 ev çi ecêba girane wêl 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 xerîb û dilê milyane wêl wêl. Da wêl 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 felekê dewranê wêl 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 ev çi dem û dewrane wêl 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 ev çi ecêba girane wêl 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 xerîb û dilê milyane wêl wêl. Bi para min tenê xînin û heger hûn hesabê hikûmeta Cizîrê bikin wê jî wek weqîkê li ser barê birayê xwe daçikînin û em ê xelkê bajêr siwar û peyan teva di bin şûrê xwe re derbas kin û perda dilê wan biqetînin. Qîz û bûkan gişa li cihekî kom bikin û yên ku neketin bin emrê we de guliyê wan li destê xwe bigerînin, li pê xwe di erdê re re bikişînin. De wêl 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 wêl. Felekê dewranê wêl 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 wêl. Ev çi dem û dewran e wêl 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 wêl. Ev çi ecêba giran e wêl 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 wêl. Xerîb û dilê milyan e wêl wêl. De wêl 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 wêl. Felekê dewranê wêl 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 wêl. Ev çi dem û dewran e wêl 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 wêl. Ev çi ecêba giran e wêl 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 xerîb û dilê milyan e wêl wêl. Dem baş, şev baş, dem xweş, roj baş. Silavê Xwedê li we be. Ez benî Evaya jî ji destana Memê Alan versiyona rehmetî Rojê Lêsko beşa 25 emîn qediya. Ez hêvîdar im dilê we be û hûn ê qisûra min efû bibirin. Min ji bo hemû kêmasiya û bi taybetî jî ji bo huzûrê. Ez bi rişqê ketim û dûr bî dûrî we bî jî hima re'sen hima hima em dest pê kir karûbarê vê Vê vîdeo jî bikim ji bo ji we re bikim diyarî tomarkirina vê vîdeo firke ket pişta min de ecîb û xerîb. Min ew kar dûrî we be min hebeke 1000 mîlîgram ew xwar. Hûn dibêjin parasetemol em navê wê heye dibê dolipran. Heta hê ca mef'ûlê wê çêbe. Dûrî we be. Ez çi wer bêjim îro? Ez ê vê bêjim ba'd el-isti'aze. Huwa Allahu lezî la îlaha illa hu alimul geybi ve şehadetî huwa rahmanur rahîm. Û li vir sekinînim. Xwedayê gewra rast gotî. Bes eva çima me ev got? Çima evaya me çima evaya me ixtiyar kir? Niha ne wê nizanim çima me ixtiyar kir. Berçavkê xwe ji min berçavê xwe. Evay. Em îro ser hebkî yanî bêne xwe fire bikin ser ewê ser hema zane min dixwest bi awakî wilo şêrîn yanî selîsa. Min ji wer bigota wilo raman û fikir giş hevdu girê din bi awakî wilo xweş. Ê bes me tirsîm goz ew bikim. Ez yanî xalên gelek balkêş û girîng ez wana ji bîr bikim ji hema min. Min serê pênosa daniye ji bo ku ji bîra min nere. Îca dernaje û gotinek tabîrek Fransî heye dibê vous montez de coq à l'âne yanî tu ji ser pişta ewê ser pişta a navê çi a a a dîk dir ser pişta heşî wa a ewê a ker. Dûrî ew be û heşî ew be. Heşî kerameta ew be. Yani çilo yani wek mesela yek bêje baweriya bi Xwedê nayê û ma siyaq el hedîs bi ajotina a gotûbêjê bêje ez qurbana Xwedê bim. Mal ne xerab te naga got baweriya bi Xwedê nayê çilo qurbana Xwedê be. Ev ev ha yani bes qusûrê nare eva tiştin hebkî min ji babetê derxist ez çi war bêjim. Ez ê behsa îro fêlesûfkî û dîndarekî û elame yanî alim ê kurd yekê kurdî ê sedsala hevda Ehmedê Xanî bikim. Ehmedê Xanî. Ez çi karim bêjim? Kovarek mala kurda yanî El Mehad El Kurdî fi Parîs yanî L'Institut Kurde de Paris. Kovarek wana hebûn ez dibêjim hîn jî berdewam wala ez dibêjim wa. Ew kovara çi bû sêmehane sêmehane bû. û ew jî rewşenbîrê Kurd ê zimannas gişa hevdu kom dikir lijnaka yanî komîteyê hevdu kom dikir her sê meha wê li bajarkê vana ji Ewropa bû li Kurdistanê bû li her çar terefê Kurdistanê yanî wana ew hilbijartin û ji bo ku gotinê hatin ji bîr kirin yan jî gotinê nih Lêkolîn yanî ha lêkolîn el behs yanî yanî hîn ji bo ku zimanê Kurdî zengîn bikin. Îca çawa dibêjin? Li jora wê ku her ku derdiket li jora wê kovarê li aliyê destê rastê di nava ew çargoşeyekê de yanî murabba ev han danî ristik ji helbestê ê Ehmedî Xanî danînim. Avay min ev nivîsî ne ji bo sahibrewacan belkî ji bo biçûkêt kurmancan. Sahibrewac ew ê tebeqet el-eşraf, asta eşrafa yî, ê xelkên bilind yanî. Ê têr û teqiya yî, memeluçî yanî burjuwazî. Ez ê çi dikarim bêjim? Eva yek. Îca di bin wê danîn sedsala hevda Ehmedê Xanî ye. Yanî maneta wîna Ehmedê Xanî sedsala hevda çêbûye. Wextê wefat kir jî emrî teqrîben 56 bû yanî. Îca camêrek dayê rehma Xwedê li wî bijî. Lê Mela Mela Abdurrahman Durra, Mela Ehmed Mela Ehmeda Mela Abdurrahman Durra. Wîna kitêbek çêkir stûr wilo teqrîben 400 rûpel bû. Û bi Xwedê gelek hevala xelkê jir digot ma çima yeke wilo ser melayê Cizîrî jî nake? Got bi Xwedê kî jê me yanî çewalê wî ê nuqta ê çawa dibêjin ê xalê godanî ne ser çi wê wê biştexil berfireh bike yanî. Got kîsê me çewalê min dagirtî ji heta Xwedê Teala ê wela evaya yanî wek dibêjin projê bû yanî meşrûek wî nabû û Xwedê Teala yanî Yan çû ber dilovaniya Xwedê Teala berî ku vî meşrû'ê han pêk bîne. Camêr tiştekî gelek pîroz çêkiriye. Ew ewaya Mela Ebdurehman Durra. Navê dîwana navê vê kitêba ku wî çêkirî jê dibê Şerha Dîwana Ehmedê Xanî û di bin wê jî danî felsefe û jiyana wî. Û ew jî yanî çawa dibêjin Darin Neşir yanî Dar Neşr ew e yanî Fransî jî dibêjin la maison d'édition yanî weşanxane weşanxane ji weşanxana keskesor ji wir li wir derdiket kitêbe han hûn herin ser malpera a mala kurda hûn ê bivînin han hûn lê bigerin hûn bixwazin malpera kurda min ez ê vê jî war bêjim qaîda ke mesela wextê bêjin PKK çi ye Partiya Karkerê Kurdistanê pêj gotin kê birine. Û K jî gotin kê dibirne û K dî jî gotina dibirne. PKK, Partiya Kurdistê Partiya Karkerê Kurdistan. Ev me anî bo nimûne û nas bikin. Ev jî bi Fransî Institut Kurde de Paris her gotina ku ez bêjim ji wir birine. I K P yanî Institut Kurde de Paris yanî IKP hûn bigerin ser enternet hûn ê bibînin û hûn ê herin ser malpera wa yanî yanî mewqa enternet. Îza çawa bêjim? Evaya ecebe ji felsefa wî jî ji wer bêjim tişkî. Çima ew ayeta pîroz min got? Ez ê dîs bêjim ba'del îstîaze Huwa Allahu lezî la îlahe illa hu alimul geybi we şehadeti û rehmanur rehîm. Îca felse îca felsefe xanê ne ev tenê felsefe xanî ne ew tenê ye ha. Îca yek ji va felsefê xalik ji wa xalê felsefa xanî dibêjî tu dibê ya Rabbî. Heger qatê gunehkar tu nebin tu mane ji wê navê te û pisnê ku tu dixwe tu dibê Er-Rehman Er-Rehîm re tu neyê. Zelal e ne wilo û bi rastî jî pîroz e. Erê bes ne mana te ya ez vir de ji wer dibêjim û teşcî dikim û herin guneha bikin guneha bikin guneha bikin. Xwedê Teala tu hej Ehmedê Xerê neşandiye ino wella guneha bikin guneha bikin bes efû dikim. Ne ser pextê min. Eva ji wer dibêjim ha bes felsefe Ehmedê Xanî yek jê ev e. Kitêbik di heye ew jî nivîskarek dijî wek min wa belkî di emrê me de belkî ez jî meztir bin ji emrê xwe. Bi Xwedê kêfa min gelek jêr tê. Nivîskarekî xurt e. Ê ew ê Kobanê. Belkî hûn giştî nas in. Gelek derevatê ser Rûdaw jî. Navî ne dibê Jan Dost. Can Dost. Îca kitêb ji kitêbê wî na Mîrname. Mîrname heye. Îca nizanim ne terceme kirî ne wî bi xwe çêkirî wela nema tê bîra min. Ev a Jan Dost û ev jî weşanxana Avesta. Îca bi çi dibêjin? Ew hate ser mirina wî, di wê kitêbê de dibêjin. Dibê mirina wî na yanî dibêje ne gonin bi rastî bi emrê Xwedê miriye. Dibê ew jehr kirin. Ve çilo jehr kirine? Inu ew yanî mesela hibra gojir dibirin Ji ew ji wextê ku hibrê ew dike ropelê xwe wilo dike û diqulpîne ew dibê hibra han dibê jehr tê de bû. Yanî cî de nemire yanî wilo ber xwe da wextekî mehkê du meha sê meha şeş meha bi gumana me. Gumana min şeş meha piştî şeş meha wefat kir yanî ji vê ku di wextê ku ev tiştê jehr wextê ew jehr kirin yanî wa. Bes çima xelk nabêjin nehatî tekirin nehatî îthbat kirin. Çimkî te her yanî ev yanî wilo wilo gotin e. Yanî bêtir dilê xelkê tişeat in û bi vî rengê hatî kuştin yanî jehr kirine. Bes tişkî îro tu biekidîne çimkî dadxane ew ê dixwaze tiştê melmûs dixwaze. Wextê tiştê melmûs tune be Yanî hikmekî hûn bêjin yanî dijwar nadin ti kesî û kesî îttîham nakin madam tiştekî melmûs tune ye. Yanî bi Fransî dibê des preuves matérielles. Yanî îthbatat melmûsa. Ev jî me got. Ehmedê Xanê yanî cê wî na li Bayezîdê bû. Ah, yanî yek ji van xala jî ew bû. Ehmedê Xanî derkî ew hevalê xwe got çûn ew. Çûn ew hevalê xwe her du yanî belkî wî çaxê mero kar wavêjin û feqetî dikirin yanî medrese ilm dixwendin. Her du çûn jî yanî digel ilmê wa tiştê xwendinê çûn jî salkê li medresa sor a Melayê Cizîrî xwendin ha. Li wê derê xwendin û îca behsa behsa çawa dibêjim danûstandina wî û hevalê wî. Wî û hevalê xwe ji hevdûr gotin em herin serdana Gora Melayê Cîrî jî Fatîhakê ser bixwîne. Got çûn ser çûn ser gora wîna jî Fatîhak jî ser xwîne a Melayê Cizîrî. Bi cih hevalê wî jî şehdibû şehdabûn de dê dibê di vir de Ehmedê Xanî yanî qehrek hate dê û esabî bû got ez fêm nakim çima eva hev qasî pesnê sultan dide. Sultanê Tirka. Ez ji vê ne ew yanî heva çiqa hevalê wî ne ew yanî xwest wî na yanî çawa dibêjin û Bihet diînî çawa dibêjim wî nerm bike û bêhnayî fire bike. Elmûn man û ji heta dawiya awê tim dixwest û dilê xwe li awê fire bike li Melayê Cizîrî. Wextê sala xwe qedand jî yanî wê herin xatir ji medreseyê û hevala bixwazin dîsê got bêhna xwe lê fire bikim herin dîs serkê bidin gora wî nam fatîhakî ser bixwînin. Wela çûn yanî Melayê Cizîrî efû kir ma tu ji destê wî tune feqîro. Bes evaya Mero dikişîn raman û fikrên dî ji alî Ehmedê Xanî ew çawa bû. Ez ê niha wê ji wer bêjim. Bêhna xwe li min fire bikin, ez zanim ser we dûr û dirêj kir. Îca çûn bes camêr îtîraf kir û Melayê Cizîrî jê xurttir ji alî şi'r de. Xwe bela xwe day. Ana îca ez vê ji wer bêjim. Niha Ehmedî Xanî ji me re memozîn çêkiriye. Îcar dir najê birê ez bigim va destana Memê Alan jor bêjim min ji xelkê dime ya behsa memozîn heye a melayê a Ehmedê Xanî bes Memê Alan çi ye? Digo na ya bo evaya kulliyen tiştik din e. Bes yanî cewheriyen Fransî dibê substantiellement cewheriyen ha. Memê Alan û a Memozîn eynî tişt e. Bes ferq çi ye? Ino Ehmedê Xanê şi'r çêkirî ji me re. Yanî kitêbek helbest Memozîn ew serî heta binê eyn nefs a Memê Alan bes bi şi'r çêkirî. Zelal ne wilo ye. Ev jî gihişt wa. Ê li Bayezîdê, li Bayezîdê ew ê navê çi wextê rû wî çaxê dijanî wek dibêjin hev qasî xwendin berfireh nebûbû. Ê li wir de wextê ku xwendina xwe las dikirin yanî wek melayê 12 ilm yanî gelek tişt dixwendin felek dixwendin vir wê de wê qelema deftera hebû yanî tiştik bû bi rastî ya. Ê di wir de ew dîwana ê mîr bes mîrê wî çaxî li Beyazîdê ê ew wextê ku dîwanê de bû merivê wî bû. Ew cem xewandibû kêfa wî gelek jêr dihat. Ê ji hetê tiştê ku diket hundir di ê ê ê herêmê de ê derdiket giş yanî wîna qeyd dikir nivîsand vir di wê de hîsabat hejmartin vir di wê de. Bes piştê ku dûr hat avêtin mîrê mîrek belkî mîrê han û mîr ew ya nizanim. Ew ê mêrvê wîna dûr yek dihat û ji cîwanê derxist. Ji cîwanê derxist bes tim li camiyê yanî xutba camiyê dida. Li xutba camiyê îca çi hebû îca gelek rexnê wî dikirin. Digot çima te ew nakin çimkî li cemê jî li Sûrî jî li Siûdiyê jî li hemû der ew dikin ê ku bê ser menberê û xutba camiyê bixwîn hûn ê pesnê ew bin. Sahib çawa didin Îmam el Heremeyn bidin yan jî pesnê Esed bidin. Rabû me ez derkeş wextê çûm Qamişlê, Qamişloka Evînê, ez çûm xutbê wela. Ya min derin heval me yani nîzîk wa bi sutfê heval me yani şêx bûn şerîa xwendibûn û di cîle me de na. Na wela na yek dibûn. Bes ana hatibûn me re hoş. Rabû piştî ku derketin gelek pesnê Hafiz Esed dida. Wî şer Hafiz Esed. Yom jor ku meqî girek Hafiz piştî pesnê wan bid ku nedin neqla din nematî xelas. Divê illa pesnê wî nabide. Ê bes ev rexnê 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 Ehmedê Xanî dikirin digot çima pesnê sultan ya mîr nade. Bes çima pesnê sultan nade. Mîrî ji xwe ditirsiya. Ê rabû guminer. Di ehdê Umer ibn Xetab de, Umer ibn Xetab emir dabûn û ti kes ser me nabira behsa wî medhê wî nekin. Mana tê ne caiz e, awaya medhê ti kesî nake. Ê Xwedê û pêxember wan nayê bike, bes ê evên din ê sultan û vir de wê din nake. Îja ez vê dijwar dibêjim evana Ehmedê Xanî ev ji Ehmedê Xanî dibêje. Ehmedê Xanî dibê çi dibê çima tim ewana sultan ji wan in û ême tim ême mîr in mîrzek in yanî. Û bela Xwedayê. Ev Ehmedê Xanî digot çima tim ewana sultan in li ême em kurd mîr û mîrzek in. Ê ê dibêje çi me nerwî çê ew bû jî. Şerê ê Osmaniya çêdibû ê Sefwaniya çêdibû. Erê. Serê şerê Osmaniya û Sefwaniya çêdibû. Digol her du arî ji Beyazîdê wan der ha. Her du li hev du her du Sefwanî jî û Osmanî jî. Ê digol her du alî jî Kurd dimirin. Ê Ema ez vê jî war bêjim. Heta min bixwajin xweş. Ê navê çî de ew ê de wextê xutbê xwe dixwend rexnê wa dikir, rexnê sultan wana dikir, medhe wa nedda rexnê wa dikir. Ênî hinek radibûn, hinek radibûn bar dikir qerebale bi Ehmedê Xanî re. Digo ya ev dirin şerê gawra dikin. Ev çi bû işte tu rexnê wana dikir awaya hîn dengê xwe pirtir ser wan dikir dibê avaya digot ev cîhadê dikir. Digo avaya ne cîhad ev ne cîhad ev ne cîhad dirin li tirş û talanê xelkê dixin Malê wana didizin, ev selb e, iqtisab e vaya. Durin namûsê wa talan dikin sebaya ma sebaya vaya ne cîhad e, ne cîhad e, ne cîhad e. Wînî kînga biel bin misilmantiyê. Bala xwe dayê. Evaya ji Ehmedê Xanî bû ha. Ez ê a dawî jî bêjim bi gumana min xelas. Evaya gilek evaya ev jî ew ê nivîsandiye ha. Jan Dost di wê kitêba Mîrname de nivîsandiye. Dibêje welatparêziya ser welatparêziya a A Ehmedê Xanî. Di sedsala hevda de Ehmedê Xanî ev mesela a yanî şewa dibêjin welatparêzî yanî mesela Kurd di serê wî de meya bû û ev Kurdîtî ruhê Kurdiyayetî li cem wî nahebû. Heta di wê salê de sedsala hevda de di wî çaxî de di wî çaxî de mesela qewmiyeta li cem ti kesî tune bû li eyn wilo dibêje yanî can dost a. Dibêje çi divê di qirnê hevda de sedsala hevda de li Ewropa hîn şerê hevdu dikirin manê taîfê dinyê yanî çi manê dîn yanî katolîk û protestan û ew ê din nizanim min ji bîr kiriye wela wê diçin. Katolîk Protestan û evê ku Rûsya û Ermenî wana ser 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 baweriya wan. Ew ku li hevdû dixistin yanî wek çawa tu bêjî Sunne û Şîa yanî. Wilo yanî hûn çawa wilo bêjin yanî. Qusurê nenerin serê we bi rastî jî êşan. Ez di vê ser vê xalê vê nuqteyê di we dihêlim. Bibîn di xêr û xweşê di emanetê Xwedê û qusurê min efû bikin bibihirên. Heta carek din silav û rêz bi xatirê we.